Ve nüçeya germ ya heri germ ya iro dest be bültene dikim berdevka Dem Parti Ayşegül Doğan ragahan ku nameya Seroki PKK Abdullah Öcalan giyiştiye kandili nameyak u nameyak edin giyiştiye Roj Avaya Kurdistanê nameya dinci giyiştiye Avrupa. Dibêje nameya ji bo Roj Avaya Kurdistanê gihiştiye destê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê yani gihiştiye destê fermandarê gihiştiye Hesedê Mazlûm Abdî. Sayın Öcalan'ın mektubu hem Kandil'e hem li Kandil'e hem li Avrupa'ya ve hem jî li Bakurê Rojalatê Sûriyê gihişte ber destê berpirsên peywendîndar. Ji xwe wan jî ev yek eşkere kirin. Li ser medyayê û di hevpeyvînan da hat eşkere kirin. Em jî vê yekê dişopînin ji ber ku gelek pirstê nekirin, em jî vê yekê piştras dikin. Her wiha pêwîstî bi piştraskirinê hebû û dibêjin ev name bo kî derê hatine şandin. Li Qandîlê ji berpirsên kecekê re, li Bakurên Rojalatê Sûriyê re ji Hesedê re û li Ewropayê jî ji kecedeke e û kenekê re name hatin şandin. Derbarê nirxandina van nameyan da ji aliyê berpirsan jî em jî li ser medyayê dişopîn.